Guhdarvanên hêja û delal. Rojekê ji rojan kesekî ji Amedê li Efrînê xwaringehê vedike û kesekî ji Efrînê jî diçe dema nanekî ji xwaringehê dikirê parçakî dixwê û parçakî li şûn xwe dêlê. Carek, du, du, sisê ew kesê Amedî guman vê re çêdibe. Carê din ew kesê Efrînî dema tê xwaringehê parçak nan dixwê û parçakî li şûn xwe dihêlê. Ew kesê Amedî jê dipirsê dibî bira ku çima di parçakî duxê û parçakî çûn xwe dihêlê. Ew kesê Efrînî dibêje ez dixwazim hevalekî min xwedî nan û xwayê çêbibê. Ez wê parçê dêlim ez hêvî dikim kesekî karibê xwedî li nan û xwayê derkefê em bi hevdira hevaltiyê bikin. Ew kesê Amedê dibêje ez ê bi te re vê parçê bixwim, di navberê me de nan û xwayê çêbibe. Û wiha bi hevdu re hevaltiyê dewam dikin. Hefte derbas dibin, meh derbas dibin, rojekê ji rojan ev kesê Efrînî hevalê xwe ya nanxwayê ê Amedî vedixwîne cem xwe mal dibêje ka em ê bi hevdu re xwarinkê bixwin, sifrakê çêdikin. Ew kesê Efrînî û dayika xwe vane û keçika apê wê Efrînî li cem e. Ji ber ku dayik û bavê keçikê çûne ser dilovaniya xwe. Piştî xwarina xwe dixwin ev kesê Amedê ji hevalê xwe re Efrînî re dibêje. Dibî heger hûn razî bibin ez ê keçika apê te ji xwe re bixwazim. Tu bide min wê baş be. Ew ê Efrînî makmayî dimînê û dibêje temam ez ê Ji keçikê bipirsim pişt re ez xeberê bidim te. Ji keçikê pirs dikê, keçik dibî temam ez jî dixwazim vê re bizewicim. Werhasil bi hevdu re diçin Amedê, li Amedê bi hevdu re dizewicin. Hefte derbas dibin, meh derbas dibin, sal derbas dibin, dayika ew ê Efrînî dimirê. Pişt re ew ê Efrînî perîşan dikefê, feqîr dibê, belengaz dibê, ti kesî wî namînê. Bi tena xwe dimînê. Ji xwe re dibê ez ê çi bikim çi nekim dibî ku ez ê berê xwe bidim ew hevalê min ê nan xwe yê ya li Amedê. Ez ê berê xwe bidim wî ez ê herim li Amedê jiyan bikim. Dema Efrînî berê xwe dide Amedê diçe digîne Amedê dipirse malê filan kes dibêjin ev qesir qesra xwe ya. Kesekî dewlemend bûya. Li derî dide xizmetçî derî vedikin. Dibêje ez dixwazim derbasî cem xwediyê qesrê bibim, xizmetçî dibî ka daqakê bisebir ez im xeberê bidim û werim. Dema xizmetçî diçe dibî filan kes hatiye, kesekî wisa wisa hatiye, dibî tûrek zêr bide wî û bila biçe. Dema xizmetçî carek din tê ber derî, derî vedike. Dibî çi ji te re got, dibî gotiye ez wî nabînim lê ema vê zêrê bidiyê bila herê pişt re em ê hevdu bibînin. Dibî ew zanê kî ye? Dibî erê zanê. Dibî çawa zanê? Dibî dema tu dihat di pencerê re te dinirî tu nas kiriye. Lê gotiye ez niha ez ne vala me ez nikam wî bibînim. Ev jî pir puşman vedigerê û zêrê wî jî nabê çe dikê. Pir melîl û xemgîn dibe vedigerê. Derê ji xwe re li ser kenarê kirêkê rûdinê, bin darekê rûdinê. Rojê din zilamek mezin, mêrek bi emir mezin wî dibînê. Silavê didê dibî Xuya dike tu kesekî xerîb hatiye bajarê me, tu kî ye, tu ji ku derê? Dibî ez ji Efrînê me û ez hatime li vê derkê ji xwe re li karekî digerim, ez debara jiyana xwe bikim. Ew mêrik bi emir mezin dibêje ka were em bi hevdu re kar bikin. Dibî temam em bi hevdu re kar bikin. Bi hevdu re kar dikin, hêdî hêdî karê wî pêş dikefê, perê wî çêdibin, dewlemend dibe, ew jî dibe xwedî qesir. Demek derbas dibe dayikek tê li deriyê wî Efrînî didê. Dibî kurê min ez zanim tu bi tena xwe li vê derkê û tu jî kesek xerîb e. Ez dixwazim wek dayikek te bi te re carina werim şîvê xweş çê bikim, ji te re derdorê te paqiş bikim. Ez jî wek dayikek te me. Tu dipejirînî. Ew kesê Efrînî dibêje tu ji navê heger tu dayikek bi temen mezin e dixwazê wek dayik li Min xwedî derkefê ez jî te qebûl dikim tu bibê dayika min. Meh derbas bûn, salek derbas dibe ew dayik dibî kurê min. Ka ez te bizewicînim? Dibî dayê dema min ji te re gotî dayê demek tu dayika min e tu dikarê. Dayik derê jê re keçikê dibînê daweta wî dikin. Di rojê dawetê de her kesekî li Amedê yên bazirganiyê dikin, yên dewlemend, yên xwedî kargeh, her kesek li wê dawetê amade bûye, beşdarî wê dawetê bûye, şahî pir mezin çêdike. Her kesek tê lê hevalê we yê Efrînê we yê Amediyê ku navberî wan de nan û xweyê heye ew jî tê dawetê. Dema tê dawetê ew ê Efrînî dibîne pir bi hêrs dibe û berê xwe dide cem we yê Amedî dibî tu çima hatî vir kê ji te re gotî were kê Kê tu ezimandî, kê gotî ka derbazî vê şahiya me bibe. Dibê deqakê guhdarîn bike, pişt re biryar bide. Dibî ka bêje çi heye? Dibî tê bîra te ew mêrek wê bi emer mezin bi te re kar kiriye, kar ji te re dîtiye, bi te re bûye alîkar. Tu dizanî kî bû ew? Dibî kî bû? Dibî ew kes bavê min bû. Dibî ê pişt re Dibî ew dayîke dihat xizmetî te dikir, derdorî te paqiş dikir, ji te re xwarin jî çê dikir. Tu dizanî ew kî bû? Dibî ew kî bû? Dibî ew jî dayîka min bû, min ew şandibû. Û dibî niha bûka te yê li kêlek te sekiniye, li kêlek te sekiniye bûka te jî xwişka min e. Ez loma hatime dawetê. Û dema li ber derî jî min negot ka bila derbas bibe mîvanê min were rûnê. Çima min nehişt? Min nexwest keçika apê te ya bûye hevjîna min, te di wê merîlbûna te de, di xemgînbûna te de cilê te qetîne, rûyê te dirêj bîne, tu pejmûrde bûye, tu bêxwedî maye. Min nexwest keçika apê te di wê rewşê de te bibîne, tu jî li pîşa keçika apê xwe ewqas çûçik bimînî. Ji ber vê yekê min nexwest tu derbasî cem min bibê lê ez bi her derekê de min hevaltiya te kir ev te re bûm alîkar. Ew ê Efrînî ew ê Amedî hemêz kir û dev û rûyê hevdu maç kirin got bi rastî tu xwedî li nan xwe yê derketiye bi xwe bi rastî jî tu hêjayî ku însanek bi te re nan û xwe yê bixwe û hevaltiya nan xwe yê berdewam bike. Heval û nan û xay jî yek ji çanda me Kurda ye.